Ramazane, Ramazane, emel têdane erzane, tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, dostên ezîz, xwişk û birayên hêja, silavê Xwedê li we. Hûn bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû ji xelekên bernamê mey meha Remezana pîroz bo rojekî nû. Li gorî planê me go îro gerek em derbas bûbane wan babetên go bo roja mey nû lazim in. Lê di rojên çû de du xelekên doho û berî wê de di wan xelekên go me babeta rojîgirtinê û ehkamê go pê ve girêdayî ne Şirove kirin û çawa mirov rojî bigirê û tiştên ku rojiya mirovê misilman betal dikê û ehkamên zekata fitrê, di her meselekê ji wan mesela de me eqwalê fuqehaa heme anîne ziman. Û li gorî we his kir jî di xelekên çû de her babetek ji wan babete û her meselek ji wan mesela gelek eqwalê fuqehaa tê de hebûn. Evna hişt ku pirsek bê wicûdê û dost û heval gelek têkilî kirin, em mane heyirî. Ka kujan qewl ê dirist e, qewlek dibêjê rojiya mirov şikest, qewlek dibêjê rojiya mirov neşikest, qewlek dibêjê evna rikn e, qewlek dibêjê evna nerikn e, qewlek dibêjê bi vî rengî zekatê bide, qewlek dibêjê bi vî rengî zekat nabê. Dibê em te xistine vê heyretê de, em nema zanin kujan qewlî yê rast e û kujan qewlî em bikin. Tevlo got Dawiya xeleka duho de jî min ji we re bi kurtayî anî ziman ku ev tev eqwalê fuqehaa ne û eqwalê fuqehaa eqwalê beşerî ne, eqwal ne sehîh in, ti karê bi hemi qewla bikê, ew qewlê ku munasibê te ye, ewa ku demîrê te, ewa ku dilê te, ewa ku nefsa te pê murtah e, lê tevlo wê jî yanî hin dost û heval bi wê cewaba kurt nerehet bûn, bo vê yekê em Xeleka îro em vê meselê baş didine şirovekirin û em didine diyarkirin kan ev eqwalê fuqehaa çi ne û fiqih çi ye û çawa mirov karibê teamulê li gel van mesela bike. Xelk zan dike demê ku em behsa fiqhê dikin û em behsa eqwalê fiqhî dikin di zana wa de ku em behsa dîn dikin em behsa şerîetê dikin. Di hizra wa de ku fiqih ji ezmana da ketiye ji cem Xwedê Teala li ser Pêxember eleyhîsselatu wesselam û evna tiştekî ne rast e gelî dosta. Ji ber ku fiqih di eslê xwe de fehimkirin e û fehimkirin tiştekî beşerî ye. Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku dibêjê, Men yuridîllahu bihî xeyran yufeqihhu fîddîn, Ew kesê ku Xwedê Teala xêra wîna bixwazê, yufeqihhu fîddîn yanî wî dîn dê fêmkirin. Xwedê Teala gotina fiqhê jî bi me'na fehmê jî gelek cara di Qur'ana Pîroz de jî hatiye ziman. Ayeta Qur'ana Pîroz dibêjê, Fema lihaula'il qewmi la yefqehûne hedîtha, la yefhemûne hedîtha, gotinê fêm nakin. Ayeta dî Qur'ana Pîroz dibêjê, Unzur keyfe nusarriful ayat le'allehum yefqehûn, ji bo xatirê ku fêm bikin. Ayeta Qur'ana dî dibêjê, Qalû ya Şu'eybu ma nefqehu kethîran mîmma teqûl, em gelek gotinê te fêm nakin. Fe fiqh fêhmkirine gelî bira. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhîsselatu weselam demê ku kuramê xwe dît Ebdullah kurê amî wîna Ebbas û jê hez dikir, jê re dea kir û baştirîn dea ku însan ji dostekî xwe re bikê ku Xwedê Teala wî dîn bidê fêmkirin. Ji ber wê yekê duayê Pêxember eleyhîsselatu weselam ji Ebdullah kurê Ebbas re ew bû, Allahûmme feqihhu fîddîn yanî ya Rebbî dîn wî bide fêmkirin, bihêle ku ev însanê hana ji dîn fêm bikê. Ji ber ku fiqh Fehimkirin e û fehimkirin tiştekî girêdayî ye bi me ve beşera ve û piştî ku bi me girêdayî ye bi me beşera ve tiştekî gelekî normal e ku fehmê min ne weke fehmê te bê û fehmê min û te ne wek fehmê birayê me yî dî bê ji ber ku em beşer in Xwedê Teala aqilê me jevdû cuda xuluqandiye fe tiştekî gelekî normal e ku fehmê me û fiqhê me ne weke hevdû bê û em jevdû cuda bibin. Demek di vir de sualek dike dost û hevalê me, madam bi vî rengî ye, ka me vegirêne şerîetê, şerîet çi ye? Dîsa meselê vegirêne destpêka wê de. Demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam bi Îslamê hat û bi emrê Xwedê Teala rabû ku Qur'ana pîroz û daxwazên Xwedê Teala ji xelkê re şirove bike, eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam ew jî weke me bûn. Dixwestin fêm bikin. Ji ber ku şerîet. Gotina Xwedê ye û gotina pêxember. Ew dostên ku sual dikin ka ji me re şerîetê bêje. Şerîet, Qalallah we qale Resûluh, Xwedê got, pêxember got. Ev şerîet e. Lê bizanibin ku ev şerîet mumkin nîne ku tetbîq bibe îlle di rêkê de. Yanî şerîet li halê xwe qabil nîne ku tetbîq bibe îlle di rêkê de. Ew rê jî riya aqil e ku însan fêm bike. Ji ber vê yekê wextê ku eshabên pêxember, ji ber ku ew jî weke me beşer bûn, wextê ku dixwestin şerîetê fêm bikin, diçûn meyze dikirin ka Xwedê çi gotiye di Qur'ana xwe yê pîroz de û ka pêxember eleyhî selatû weselam çi gotiye di hedîsê xwe de. Lê ji bo xatirê ku wê şerîetê tetbîq bikin, mecbûr dibûn ku rajne wê şerîetê, çi ayeta Qur'ana pîroz e, çi hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam bixine qaqilkê aqil de. Ji ber ku di riya aqil de şerîet tê fêmkirin. Û wextê ku di riya aqil de jî bê fêmkirin, fehmê wana ji hevdû cuda diket. Tiştê ku hebû meyîzeta ku ya sehabî ya li ser ya me hebû, sehabî wextê ku fehmê wa ji hevdû cuda dibû, di vegerana cem Pêxember eleyhî selatû weselam. Ji ber ku Pêxember hebû di nav wa de, Pêxember fehmê wa ji wa re rast dikir, digot te rast fêm kiriye û te şaş fêm kiriye, yan jî di meselana de ji wa re digot digot wa her dika fêm kiriye rast. Delîlê wê jî. Û nimûnekî gelekî wadih ku tê diyarkirin ku çawa eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku Qur'ana pîroz û hedîsên Pêxember ewa ku navê xwe şerîet e gelî bira şerîet Xwedê got, Pêxember got. Eshabê Pêxember çawa ev mesele fêm dikirin. Nimûnekî gelekî wadih ku hûn karibin vê meselê baş em ji hevdû fêm bikin. Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku çûwe Medîna Munewwer. Li Medîna Munewwer ne hema tenê musulman hebûn. Di himdirex musulmana de muşrikê ereba hebûn û cihû hebûn. Pêxember eleyhî selatû weselam peymanek li gel wan cemaetên miletên ku li Medînê jiyan dikin, ku cihû ne, ku muşrik in. Peymanek li gel wa îmze kir ku em bi hev re ummetek in, em parastina Medînê dikin li ser her xirabiyek, li ser her şerek, li ser her musîbetek ku were li ser Medînê. Yanî eger şerek hat li ser Medînê, ji van kesa hemika tê xwestin çi musulman bin, çi muşrikê ereba bin, çi cihûwê ku li Medînê bin, hemi bi hev re bersiv bidin û welatê xwe biparêzin. Piştî demekê Pêxember eleyhî selatû weselam şerek hate li ser wîna, ehlê Mekehê hatin ku şerê Pêxember eleyhî selatû weselam bikin. Pêxember eleyhî selatû weselam û bi şêwirdariya Selmanê Farisî ku normal yanî ji herêma Faris e û dibê ku ne Faris bê wek Irq lê ji herêma Farisa ye, Pêxember eleyhî selatû weselam xendeq kolaye. Di wî şerî de wextê ku li destpêka wî şerî de hin eşîrên ku di Medînê de bûn ji Cihûwa ew peymana Pêxember eleyhî selatû weselam şikandin û çûn alîkariya wî dijminî kirin ew ê ku muşrikê Mekkehê ne ku hatine şerê Pêxember eleyhî selatû weselam kirin. Piştî ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji şerê wana xilas bû ku tê naskirin bi Me'reka Xendeq, piştî ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji wê meselê xilas bûwe, Pêxember eleyhî selatû weselam berê xwe daye wê cemaeta wê eşîra Cihûwa ku bi navê xwe jî Benî Qureyza ye. Pêxember eleyhî selatû weselam berê xwe daye wana ku wan kesa bi edeb kê ji wê nesoza ku dan di wê peymanê de. Pêxember eleyhî selatû weselam gotinek got. Ew gotin jî şerîet e. Ji eshabê xwe re got, La yuselliyenne ehedekumul esre illa fî benî Qureyza. Demê li mêja nîro ye, li mêja nîro xilas bûye, Pêxember eleyhî selatû weselam ji sehabîya re dibêje, Emrê pêxember e, şerîet e. Hûn suala şerîetê dikin, ev e şerîet e. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Kes we nabê li mêjê bikê li mêja esrê illa li Benî Qureyza. Yanî li mêja esrê gerek win nav eşîr li herêma Benî Qureyza bikin. Eshabê Pêxember eleyhî selatû weselam dest pê kirin û berê xwe dane Benî Qureyza. Li mêja esrê hat. Li mêja esrê wextê wê na bi dawî tê, bi nîvî bû. Gehişte merhela dawî, hindik maye mexreb werê. Eshabê Pêxember ketine bûne du grûp. Ji ber ku hûn dibêjin şerîet, şerîet li halê xwe nayê fêmkirin, divê bikeve aqil de. Grûpekê got, ku Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, nabê hûn li mêja esrê bikin ille li Benî Qureyze, mena wê ne, nabê ku em li mêja esrê bikin ille li Benî Qureyze û welew li mêja mexrebê jî hat. Welew wextê li mêja esrê çû û bû wextê li mêja mexrebê, em ê li wir bikin. Pêxember wilo got, em ê tenfîze gotina pêxember herfî bikin. Cemaetekî dî got pismamno, birano, ne mexseda pêxember ev bû. Pêxember eleyhî selatû weselam dixwest ku ji we re bêjê ku xwe texîr nekin di rê de. Ji dixwest ku ji we re bêjê ecele bikin, berê xwe bidine rê, li xwe texîr nekin bi rê de. Meqseda pêxember ev bû. Lê ne meqseda pêxember ku nabê hûn limêja esrê bikin illa li Benî Qureyze. Pêxember dixwest ku ku hûn xwe îlha nekin, hûn xwe meşxûl nekin bi rê de. Lê divê madam va limêja mexrebê nêzîk bûa, em ê limêja xwe yê esrê bikin û em ê berdewam bikin. Grûpekê limêj kir gelî bira û grûpekê limêj nekir. Ev hedîsa sehîh e û waqi'ek e. Hûn suala şerîetê dikin, ka şerîetê ji me re bêje. Şerîet ha ev e. Du sehabî bûn yan jî du grûpê sehabîya bûn. Cemaetekê limêj kir, cemaetekê limêj nekir. Çima? Ji ber ku her yekî hedîsa pêxember, her yekî şerîet, hûn dê ka şerîetê ji me re bêje, her yekî şerîet bi rengekî fêm kir. Piştî ku gihana cem Pêxember eleyhî selatû weselam her yekî derdê xwe ji Pêxember re got. Yekî gote Pêxember min bi vî rengî fêm kir û yekî gote Pêxember min bi vî rengî fêm kir. Yanî yekî li mêş kir esr dema esrê de û yekî li mêş nekir. Pêxember eleyhî selatû weselam ji wan re got ku hûn herdu rast in. Ev halê sehabîya bû demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam nav wa de bû, demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam sax bû. Fe ev meyîzekî ji meyîzetê sehabiya bû ku wextê ku fehmê wana ji hevdu cuda dibû, ev nimûnek min ji we re got û bi dehên nimûna heye. Pêxember eleyhî selatû weselam fehmê wa ser rast dikir digo hûn herdu rast in yan tu ne rast î ev rast e. Piştî ku Pêxember eleyhî selatû weselam wefat kir ew însanê ku ji wa re teshîh dikir ku pêxember e ewna nema. Eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam jî wek ku hûn dizanin hedîsên Pêxember ne di kîtabekê de bû gol cem hemi sehabîya bê. Yanî ne hemi sehabî hemi hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam eşber kirine. Ji ber ku hedîs her sehabîyekî li gorî ku li civata Pêxember bû eleyhî selatû weselam û ji devê Pêxember eleyhî selatû weselam guhdar kiriye. Dibê ku sehabîkî his kiribê sehabîyê dî wê kilîkê ne li wê civatê bê. Ne weke Qur'ana Pîroz e. Qur'ana Pîroz di heyata Pêxember de eleyhî selatû weselam hatiye nîvsandin, cemî'ê sehabîye zanin Qur'an çi ye. Lê cemî'ê sehabîye hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam nav wa destê wa de nîne. Sehabîk heye gelek hedîs hafiz kirine, sehabîkî dî eksî wî ye bi hafiz nekiriye. Dibê got mewqifkî de Pêxember eleyhî selatû weselam gotinek gotibê, mewqifkî sehabîkî his kiriye, di mewqifkî dî de Pêxember eleyhî selatû weselam eksê wê gotiye, sehabîkî dî eksê gotina ku birayê wî ne hafiz kiriye. Û evna jî çêbûwe. Wekî nimûne, hûn tev jî dizanin wextê ku însanê musulman diçê malekê dil dergeh dixê. Sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam jî ew e, em elimandine adab şerîet ew e ku însan sê cara li derî bixê. Cara ewil, Cara diduwa, cara siya, eger derî ji te re nehate vekirin, şerîet ji te re dibêje vegere, xudanê malê meşxûl in, xudanê malê ne amade ne ku îstiqbala te bikin, pêşwaziya te bikin, karekî wa heye, derdekî wa heye, musîbetek serê wa hatiye, li hişê wî na ne musteîd e ku mêvana îstiqbal bike. Piştî sê cara vegere. Sehabîk bi navê xwe Ebû Mûsa el-Eş'erî carekê hatiye mala Umer bin Xetab. Umer bin Xetab jî xelîfê misilmana ye. Hatiye cara ewil derî xistiye kesî derî jêr venekiriye. Cara duwa li derî xistiye kesî derî jêr venekiriye. Cara siya li derî xistiye kesî derî jêr venekiriye. Pişta xwe daye derî û vegeraye. Hê bi vî rengî Umer hatiye derî vekiriye. Mêze kiriye ku Ebû Mûsa diçê pişta xwe daye de. Bakiriye de were çima diçûyî? Yaw ku Pêxember Ebû Lu'elman ne Pêxember eleyhî selatû weselam em dane fêrmkirin ku el-îstî'zanu thelath, însan wextê ku daxwaza îznê dike ku derbas bê malê xelkê sê car in, fe in udhine leke we illa ferce, yan jî wê îzn ji te re ê kirin ku derbasî malê bê yan jî piştî sê cara derî ji te re nehate vekirin vegere. Umer ev hedîs his nekiriye. Umer got bisekine. Got ev gotin min nebihîstiye. Yan tê ji min re şahida bênê ku Pêxember gotiye û yan jî ez ê bi pişta te celd bikim. Feqîrê Ebû Mûsa el-Eş'erî re guev na ya û guev ev evê min celd dike li ser gotinekê min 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 tiştek negotiye. Çûwa camiyê eshabê pêxember li wê dê ne ya û got bextê we de me kesî ji we hes kiriye got pêxember eleyhî selatû weselam gotiye yanî el-îstî'zanu thelath. Sehabiya got ya û got got em hemû şahid in çi mesele ye? Ya û got min çû li deriyê Umer xistiye min li deriyê wî nexistiye got dibêje min dibê ev gotin min his nekiriye yan tê şahida bêne ez ê pişta te celd bikim. Ê sehabiyê jê re gotiye wela kes bi te re nayê illa ê herî biçûk nav me de. Sehabîkî ji nav xwe de şiyande navê xwe Ebû Seîd el-Xudrî birine cem Umer heta ku şehdebûn daye Umer dibêje min nizanîbû ez ji vê meselê fêr bûme. Ev didê diyarkirin ku piştî Pêxember eleyhî selatû weselam ne hemû hedîs li cem hemû sehabiya bû. Fe dibê ku sehabîk tiştek hafiz kiribê ji Pêxember eleyhî selatû weselam sehabiyê dî ew gotin hafiz nekiribê. Evna jî dibû sebeb yanî wextê ku meselek bê wicûdê ji wa re. Dibê ku ê ku his kiriye bêje wela emrê şerîetê bi vî rengî ye ji ber ku pêxember gotiye. Ew êdî Umer şerîet nas nekiriye ji ber ku pêxe civata pêxember wextê ku ew gotin hate gotin ne hazir bû. Fe wê rabê bi rengekî dî, bi rengê aqilê xwe, bi rengê zanebûna xwe ji ber ku ew jî îzneke ji îznê pêxember eleyhî selatû weselam ku mirov mêjî bi kar bênê. Pêxember eleyhî selatû weselam. Wextê ku Muad ibn Cebel şiyandiye Yemenê jê re gotiye, Meyze bike, eger xelkê ji te re got, ka şerîetê ji me re bêje, me daxir ser hukmê Xwedê, wek ku niha xelkê dawê li me dike, dibê hûn em te bixistine heyrê de, ka şerîetê ji me re bêje. Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, Fe in hum eradûke ala en tunzilehum ala hukmillah, fela tunzilhum ala hukmillah, fe inneke la tedrî asabte hukmallahi em la. Welakinne inzilhum ala ra'yik, Tu nizanê ka ku te te hukmê şerîetê ya rast got yan na, fe li gorî aqilê xwe here vê meselê. Fe ev yek ji wan esbabê herî giring bû. Piştî vê merhelê eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam bi welata ketin, hicret kirin, bi gelek welata çûn û ew welatê ku çûn xelkê qedrê wa girt ji ber ku sehabiyên Pêxember in eleyhî selatû weselam, ew kesên ku nîzîktir bûn ji Pêxember re, Pêxember dîtine, ji ber ku sehabî ew e, Ew kesê ku pêxember dîtiye û jê hez kiriye, dîtiye bi çava û behwerî pê aniye û li ser wê behweriyê jî miriye. Ev bi rengê xwe bi navê xwe sehabî ye. Fe çûn sehabiyê pêxember eleyhî selatû weselam li welata bela bûne û xelkê qedrê wa girtiye ji ber ku xelkê dînê xwe ji wan distan. Wek min gote we ne hemû sehabî jî hedîsên pêxember eleyhî selatû weselam hafiz kirine. Fe her yekî ji wan bi rengê ku fêm kiriye, bi rengê ku civata Pêxember eleyhî selatû weselam dîtiye, bi wî rengî şerîet ji xelkê re digot. Dibê digot li cihekî dî eksê wê sehabîkî dî eksê wê gotinê his kirê, wê bi rengekî dî cewaba wê dê. Ji ber vê yekê heta li gelek welatan meselen meşhûr bû hin welat bi fetawiyê hin sehabîya dikirin. Wekî nimûne meselen merûf bû li Mekka Mukerrem, Yanî fetawiyê Ebdullah kurê Ebbas digirtin, ji ber ku Ebdullah bin Ebbas li Mekka Mukerrem bû, xelk bi fitwa wî digirtin. Li Medîna Munewwer xelkê bi fetawiyê Ebdullah kurê Umer kurê Xettab digirtin. Ehlê Kûfayê li Bexdayê li Iraqê meşhûr bû nav wa de fetawiyê Ebdullah kurê Mesûd digirtin. Ehlê Misrê meselen wek nimûne bi fetawiyê Ebdullah bi kurê Emr ibn el-As digirtin ji ber ku ew nav wa de meşhûr bû. Bi vî rengî eshabê pêxember ew ê ku li wa welata bela bûn, hin kes xelkê zarokê xwe şiyandine ber destê wana ku wa fêrî şerîetê bikin û wa fêrî dînê wa bikin. Fe gelek tulabê wa çêbûn, şerîet ji wan re digotin. Piştî ku mirin, wefat kirin, tulabê wa jî tulabê wa çêbûn, yanî tabiî bûn. Tabiî em ji wan re dibêjin ew kesê ku eshabê pêxember dîtine. Sehabî ew ê ku pêxember dîtiye. Tabiî ew ê ku sehabîk dîtiye û tabiînê tabiîna jî hene ew ê ku yek ji wan navbeyna wî û sehabiyê pêxember di eleyhî selatû weselam de yek heye. Fe ev tetewura demê û tetewura zeman û meşakilê ku di nav civaka misilmana de çêbûn û ehdasên nû hatine pêşiya xelkê û ew misilmanên ku Bûna musulman ketine civaka musulmana de gelek meşakil bi xwe re anîne wicûdê. Fe ev nahişt ku yanî hin kes texessus bibin, xwe vala bikin, herin ber destê wan sehabiya de rûnin, xwe fêrî ilm bikin yan jî piştî wa re cîlê piştî wa re jî gol bin ber destê tabiînê tabiîya ne rûnin, feqetiyê bikin yanî xwe fêm bikin, xwe bielmênin, xwe fêr bikin ka bi çi rengî şerîetê fêm bikin. Û gelek nav di nav civaka misilmana de jî hatine xuyakirin, wekî Ebû Henîfe Nu'man, wekî Îmamê Ewza'î, weke Îmamê Malikî, weke Îmamê Şafi'î, weke Îmamê Dawûd ibn Elî, weke Îmamê Ce'fer Sadiq, weke Îmamê Henbelî, wek Îmamê Leyth, bi dehan yan jî bi sedan îmama hebû ew ê ku hatine xuyakirin di civaka misilmana de. Ku xudan fikr in, xudan re'y ne, ew jî dikarin li gorî mamostê xwe, li gorî wî sehabiyê ku jê fêm kirine, li gorî hedîsê ku jê standine û me da diyarkirin berî niha ku her sehabîk ne wek sehabiyê dî bû. Yanî heta rîwayet tê kirin ku Ebdullah kurê Umer kurê Xettab li Mekka Mukerrem bû, fi wî fitwet dan lê bavî wî na xelîfe bû. Û gotina bavî wî na eksê gotina wî bû. Xelkê diha jê re digot, digo Ebdullah tu tişkî dibêje, bavê te tişkî dibêje. Yanî em em nema zanin wek gunha hûn wê dawê li me dikin. Jê re xelkê re digot, digo yawo digo eqûlu lekum qala Allahu we qala Resûluh teqûlûne lî qala Ebû Bekir we qala Umer. Ez ji we re dibêjim Xwedê gotiye, pêxember gotiye, hûn ji min re dibêjin Umer û Ebû Bekir gotiye. Di rîwayeteke dî de tê, dibê ez ji we re dibêjim Xwedê gotiye, Umer gotiye, pêxember gotiye, hûn dibê bavê te gotiye û bavê min kî ye? Yanî her însanek fikrekî wî hebû, her însanekî ra'yekî wî hebû û ev na meqbûl bû di civaka misilmana de, ev cudayiya araa û ev îxtîlafa ku nabeyna misilmana de hebû. Ew alimê ku fikrî wî hebû, difikirî û di meselekê de îbdaa dikir ra'ya xwe de û ew ra'y ne ya Xwedê ye, vê nuqtê baş bizanibin, ew nuqte ne ya şerîetê ye, wezî niha ji we re Baş, vê meselê dime şirovekirin. Ew ra'y ne ra'ya Xwedê ye, ne şerîet e, ew fihmê wî feqîhî ye, ew fihmî wî melayî ye, ew fihmê wî şêxî ye, ew fihmê wî îmamî ye. Îmamekî dî eksî wî fêm kiriye. Ji ber vê yekê ew araê wî melayî, wî îmamî, wî şêxî, wî alemî jê re dihate gotin medrese yan jî jê re digotin mezheb. Ev îmamê hana wextê ku di fikrê xwe dan fikrê wa dibe ku cuda bê li li ji îmamekî dî netîca hedîsên jevdû cuda eger me re derbas bû di meselê muftiratê rojîgirtinê de di hedîs hene meselen eshabê pêxember eleyhî selatû weselam rîwayet kirine her yekî ji wana eksê ê dî fêm kiriye. Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku me behsa ji muftiratê rojîgirtinê kir me behsa hîcame kir. Hîcama ew qedehên hewayê ew ê ku xwînê ji laşê însan derdixin, ew fitûra ku dikevê laş de ji bo xatirê ku qewetê bidê bidê laş. Yan jî weke wêna îro qiyase pê ve girêdayî ne, mesela ku însan herê xwîna xwe teberruh bike ji nexweşekî re. Di hedîsê Pêxember eleyhî selatû weselam hene. Hedîsa ewil, Pêxember eleyhî selatû weselam di meha Remezanê de derbas bûwe meqbera Beqî mêze kiriye ku yek xwe hîcame dikê. Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye lefzê wî ew e, Eftara el-hacîmu wel-mehcûm, ê ku xwe hîcame dike û ew şexsê ku jê re hîcame dike, yanî ê nexweş û ê textor her du muftir in. Di hedîsekî dî de Ebdullah kurê Ebbas dibêje, Min dîtiye bi çavê xwe Pêxember eleyhî selatû weselam di hecê de xwe hîcame kiriye û min dîtiye di meha Remezanê de jî xwe hîcame kiriye. Di hedîsên hûn dibêjin şerîet, şerîetê ji me re bêje, ez ê şerîetê va her du hedîse ji te re bêjim. Lê heta ku tu şerîetê fêm bikî, tu mecbûr î rajê va her du hedîse bixî aqilê xwe de û tu tefsîr bikî, tu fêm bikî, tu bidê û bistênê van nusûsa re heta ku tu karibê tetbîq bikî. Ev emeliye hene fuqehaê me jî wilo kirine feqîre. Tiştekî zêdeyî wê ne nîne. Fuqehaê me hatin mezhebê Hembelî, got ê miz bi hedîsê ewil dibim. Ey ku dibêjê Aftar el hacîm wel mehcûm. Çima pismam tê vê hedîsê bê ku ji ber ku li cem min sabit bûwe ev qewlê pêxemberî ê dumayîkê bû. Pêxember ev gotiye. Fe ez bi vî rengî ez hukum dikim. Mezahibên dî her sê mezhebên dî ku pismam em ne weke te ne. Em ê bi hedîsa duwa bin ewa ku Îbnû Ebbas dibêjê min bi çavê xwe dîtiye. Erê çima hûn vê hedîsê dibin? Got dibê ji ber ku cem me sabit bûwe ku Pêxember eleyhî selatû weselam di sala Hecetul Weda, Hecetul Weda, sala talîye ji heyata Pêxember eleyhî selatû weselam. Mentiqek e. Ya ewil dibêje di Amul Fetih de ye, ya di duwa di ama Hecetul Weda de ye. Di mentiq in her alimekî bi rengekî fêm kiriye. Her du reng muhterem in. Tê bêjim ka şerîetê ji min bêje, na şêxê min, de ji Şafiî, Henefî, Malikî, Henbelî biqere, de ji şêx û mela biqere, şerîetê ji min bêje. Şerîet di hedîs in. Ez ê her du hedîsa ji te re bêjim. Ez mecbûr im wek însanekî talibê îlm im, wek însanekî tu navê min dikê mela, tu navê min dikê şêx, tu navê min dikê doktor, tu çi navê li min dikê, Ez divê ez emîn bim li te. Ez rabim ji te re bêjim her du hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam. Nimûnekî dî. Di mesela ku însan destê xwe bidê ewreta xwe ka gelo destmêj dişikê yan naşikê. Di hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam hene. Hedîsa ewil, zilamekî hatiye ji Pêxember eleyhî selatû weselam sual kiriye gotiye ya Resûlê Xwedê, yekî ku destê xwe bidê ewreta xwe destmêja wî na dişikê ya naşikê? Pêxember eleyhî selatû weselam cewaba wî diye daye gotiye, Ma huwe illa bid'atun mink, ew na parçeke ji te ye, destmêj nayê şikandin, parçeke ji te ye. Hedîsê di duwa, Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Men messe zekerehu felyetewedda, ew kesê ku destê xwe bidê ewreta xwe, bera destmêj bigire. Şêxê min şerîetê ji min re bêje, ser çavê min biro, şerîetê ji te re bêjim, zê di hedîsa ji te re bêjim. Lê heta ku tu va her du şerîetê tu fêm bikî, her du hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam, tu mecbûrî fiqhê fêm bikî. Tu mecbûrî tu fêm bikî, bixî aqilê xwe de û tu bidê û bistênê. Tu meyze bikî kujan hedîs sabit bûwe, kujan hedîs sabit nebûwe. Ev emeliya ha tu ne valayî jê re, camêra îmama xwe jê re vala kiriye û her yekî bi rengekî teamul kiriye. Îmamê Henefî got wella ê min hedîsa ewil ez wê meqbûltir dibînim, dikeve aqilê min de, sebebekî wê mentiqî heye, zekerê min yan jî ewreta min parçeke ji min e, Pêxember eleyhî selatû weselam ew tehlîl daye gotiye parçek ji te ye. Mezahibê dî got, la wela bi hedîsa dî dibin. Na şêxê min şerîetê ji min re bêje. Ser çavê min birako, şerîet ew e ku ez hedîsê pêxember ji te re bêjim. Tu dixwazî ez hîle li te bikim? Tu dixwazî ez xayîntiyê li te bikim? Tu dixwazî te ser wê fikra ku berê te his kiriye, ku ez te wê ji tenê ji te re bêjim? Ew hîle bû. Melayê me wextê ku ji te re qewlek digotin, hîle li te dikirin, xayîntî li te dikirin. Ne rast e. Wî di medresa xwe de, di hicrê de, ne cem melayê xwe, cem seydayê xwe, di kitêbê xwe de ew wa her du qewla dixwênê. Ew melayê ku bersiva te dê bi yek qewlî, ew di kitêbê xwe de her du hedîsa dixwênê. Ji bo çi ez ê ê mirabim ji te re bêjim vêca na birako yek şerîet yek qewl e û meselen wela em nav civata kurda de em şafiî ne, kekê min û destmê dişkê. Erê çavê min destmêj dişkê di qewlekî de, di mezhebekî de, ji bîr neke ku tu însanekî mu'temen î, te îlim xwendiye, ji min tê xwestin ku ez me'lûmatê xwe ji te re bêjim. Eger hûn dixwazin ku ez li we emîn bim, divê ez me'lûmatê xwe ji we re bêjim. Em bernamê xwe me lê nav lê kiriye bo roja nû. Bo roja nû divê tu wî eqliyetê rakî. Ew mesela ku em bikevne bin sulta şêxekî bi tenê de, em bikevne bin sulta melakî tenê de, ewa ku hûn dibêjin şêx zanê, şêx çi got asil şêx e, birabe rabe, bimre bimre, rûne rûne, ez ne ew însan im. Ez însanek im, yanî ew melûmatê ku min xwendine ji we re dibêjim. Ew melûmatê ku min xwendine ez teheddî dikim bi ey melayê were himberî îmamê dî bisekinê û jê re bêjê bê gotina te ne rast e. Yanî mesela ez bêjim, Em şafiî ne, me di mezhebê şafiî de me îtîbara qewlê dî kiriye, hedîsa Pêxember eleyhî selatu weselam kiriye, ewa ku dibêje men messe zekerehu felyetewedde. Ez teheddî dikim bi ey melayê me re evê ku dibêjin em gerek me ser mezhebê xwe bin, bere himberî Îmamê Henefî bisekinin. Ew kî ne heta ku li himberê Îmamê Henefî bisekinin? Dêmek yek ji însafê, yek ji îxlasê, yek ji wicdanê ku ew tiştê ku me xwendine em ji we re bidine diyarkirin. Me îlim wilo xwend, me feqetî bi vî rengî xwend ku ev jî qewlekî rast e mu'teber e û ev jî qewlekî rast e mu'teber e. Tê bêjê me û çima niha? Niha ji ber ku sebebê wê hat, niha ji ber ku ez meselekî fiqhê şerh dikim. Û dibê jî ku gelek carna meselena de hebin ez we aciz nekim heta ku em li welat bûn. Bes îro em ne li welat in. Îro nîvê miletê me ji derve ye. Îro nîvê alema me xelkê me derketina welat me dî ê ku penaber in di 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 kona de ne û ê ku hatine welatên Ewropa jiyanekê dî dibînin, alemeke dî dibînin. Wextê ku ez te ser qewlekî tenê bihêlim, ez musulmantiyê te teng bikim, Pêxember eleyhî selatu weselam dibêjê, Len yuşaqiqed dîne eheden îlla xelebe. Kes nîne bixwazê ku dîn teng bike, ille dîn zora wî dibê ku dîn rehet e. Dîn rehet e bi vî rengê fehmê muteeddid. Dîn rehet e, hesan e bi vî mexaricê me fiqhî. We ille ku ez te bihêlim li ser wî qewlê yekem, ez ê gelek zehmetî ji te re çêkim di jiyana te de. Tu nema kerê bi misilmantiya xwe bimeşênî. Bi taybet îro ez ê nimûnekê ji we re bêjim em cemaetê ku li Ewropa ne. Wekî nimûne, ji ber ku gelek cara îmamê me ev aîmmê ku em ji we re dibêjin, gelek cara wextê ku du rayî kirine netîca netîca fehmê xwe ne. Wekî nimûne, ayeta Qur'ana pîroz dibêje we in kuntum cunuben fettahharu, eger hûn bi cenabetê bin, xwe tahir bikin, xwe paqij bikin. We in kuntum merda ew ala seferin ew caa ahadukum minel ghaiti, ahadun minkum minel ghaiti ew lamestumun nisaa felem tecidu maen feteyemmemu saîden teyyiba. Ka ji me re bidine fêm kirin. Şêxê min şerîetê ji min re bêje. Destê me dişkê ji pîreka me ya naşkê. Şêxê min rexîrê te me şerîetê ji min re bêje. Aqwalê fuqeha ji min re nebêje. Ser çavê min. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje ew lamestumun nîsa. Erê şêxê min mane lamestumun nîsa çi ye? Ê wela pisma mane tu jî wê dawê li min dikê. Em dibêjine te lamestumun nîsa tu nayê fêmkirin, nayê manekirin heta got nexê aqil de. Got te xiste aqil de aqil wê şixulê xwe bikê. Got aqil şixulê xwe kir, aqilê min wê ne weke aqilê te bê. Û aqilê mû te jî wê nek aqilê pismamê me bê. Û ev karê ku îmamê me kirine, nimêzek nimûne. Îmamê me Şafiî hat li ayetê mêze kir. Got wella ê min ez ayetê fêm dikim li gorî nessê Qur'ana pîroz ez karim bi zimanê erebî herma meselê. Bi zimanê erebî lamestumun nîsa yanî hema destê te li pîrekekê ket ew pîrek pîreka te bê pîrekeke xerîbê hema mucerred destê te lê ket bi hemd bê hemd Dismê şikest. Te ji ku dê anî ya îmam? Got welayî ez îtîmad dikim ser zimanê erebî, Quran bi erebî da bêhemdî tu bigihê laşê destê te bigihê destê pîrekê de jî navê xwe lemse. Mefhûmeke, mantiqeke îmameke fêm dike li gorî ziman îtîmada ser fikrekê kiriye, aqilê xwe daye şixulandin. Îmamê Henefî hat got pismam wela ez ne weke te dibêjim. Çima îmam tu çawa ew dibêjî? Got êm ez fêm dikim ew lamestumun nîsa yanî mirov here cem pîreka xwe bi cenabet bibê. Ez wê fêm dikim û ê min delîlekî me heye eger ser zimanê erebî dimeşê ê min zê îtîmadê ser Quranê bikim. Çawa ser Quranê? Gumane ayeta Qurana pîroz dibêjê. Ser zimanê Meryem, Wa enna yekûnu lî gûlamun we lem yemsesnî beşer. Ew mesa beşer, ewa ku zarok jê çêdibe, emeliya cinsî ye, ne hema mucered lems. Di mantiq in, di fikir in. Kes ji we karê bêjê ne xebera vî ye, wela ya vî jî rast e, ne xebera vî ye, wela ya vî jî rast e. Mezhebê sî ye, mezhebê henbelî ye, mezhebê malikî ye. Got pismam wela her du di qirka hev de ne. Teban ne bi vî rengî gotiye ez dixwazim meselê ji we re hesan bikim. Ez dixwazim wilo bi besatet we bidime fêmkirin. Goya we her du pismam ketine qirka hev de, ma em nikarin navbeyna we de hel bikin. Çawa hel bikin? Gotin ku pismam eger destê te li destê jinekê ket, eger nêteke xirab kete dilê te de, got wela dest mê şikest. Eger nêteke xirab nekete dilê te de, dest mê jî neşikest. Te ji ku dê anî? Got wellahî em wilo fêm dikin ku em muhawele bikin ku em em tewfîqekê bixine navbeyna va her du biradera de, Ti delîl li ser nîne lê em dikarin vê fêm bikin yanî Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku destê xwe da pîreka xwe wextê ku li mêş diketît hedîs vê dibêjê Pêxember eleyhî selatû weselam dirabû qiyamê lêl dikir bi şev Aîşe lingê xwe li ber Pêxember dirêj dikir. He Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku diçû sicûdê destê xwe li Aîşe dixist Aîşe destê xwe lingê xwe dikişand û Pêxember eleyhî selatû weselam berdewam dikir diçû sicûdê. Fe dibêjin Pêxember eleyhî selatû weselam li mêja xwe hinganê berdewam dikir, ji ber ku yanî di li mêjê de bû ew nêta şehwetê nekete dilê wî de. Te ji ku dê anî? Me aqilî wilo dibêjê. Ez wilo fêm dikim ji bo xatirê ku em va herdu biradera bixine bigihin nêzîkî hevdu bikin. Sê mantiq çêbûn. Tê bêjim şêxê min do kakujen ya şerîetê ye. Wallah bismam wallah yek jî ne ya şerîetê ye. Tê bêjim şêxê min kakujen ya Xwedê ye. Bismam wallah yek jî ne ya Xwedê ye. Her sê jî ya beşeran e, her sê jî ya îmaman e, her sê jî ya ulemaan e. Te ji kûjanê wa bir, welleh tu rast î. Te bi mezhebê şafiî bir, Xwedê tu rast î. Te mezhebê henefî bir, welleh tu rast î. Te bi mezhebê malikî bir, welleh tu rast î. Te bi mezhebê şafiî bir, welleh tu ne muxalefa Xwedê dikî. Te bi mezhebê malikî bir, welleh tu ne muxalefa Xwedê dikî. Te bi mezhebê henbelî kir, welleh tu ne muxalefa Xwedê dikî. Yanî ev mantiq dê bi we re çêbibê, ev aqwalê fuqahaa hatine ji bo xatirê ku em rehetiyekê bidine hevdu. Heta ku em li Qamişlo bûn, heta ku em li welat bûn, te ji min sual kiribe, Şêxê min destê min li jinekê ket ma destmêj bigirim neşikir, min karîbû. Min karîbû çavê jê bigirim, ez ji we re bêjim bira na destmêj şikest, ber ku civata me hemî şafiî ye û ma bi sala ye jî, civaka me civakekî kurdewarî bû, bi sala dibê ku destê me li pîrekekê nekevê, fe her destmêj bigire. Lê pismam te hatî Ewropa, eger ne bi sala be 24 saetî di sêtir pîreka dikevî. Tu diçê potîka xwarinê, tu diçê cihê sosyalê, tu cihê job centera, tu diçê nizanim polîsa, tu diçê cem hikûmetê, tu diçê komûna, tu diçê belediye. 24 ji xwe zilam nînin. Ji xwe zilam nînin 24 saeta tu pîreka re teamul dikî. Ez rabim ji te re bêjim na pismam wellahî qewlê rast pismam mezhebê şafiî ye. Şixulkî te nîne pismam Xwedê got li hemamê rûnê. Ji ber vê yekê rehetiya dîn û emaneta ku sukra min de ye ku ez ji we re rehetiyê ji we re bêjim, ewa ku qewlekî mu'teber e. Kengî min ji we re got Lênîn gotiye destmêj dişkê bêjim bê şêx, qisûrê efû ke Lênîn, heta ku ji te re bêjim îmam ne mu'teber in ku em hemî îhtîramê ji wan digirin. Ku min gote we Lênîn bêje pismam bi Xwedê Lênîn yanî nayê îşê wî bi îslamê nîne, fetawiyê Lênîn ji me re nebêje. Heqê te ye. Bes wextê ku ez te re dibêjim mezhebê Şafiî ye, mezhebekî mu'teber e, mezhebekî îmamekî ku em heme, em bi erebê çi jê dibêjin, dibê heme tehiyê jê didin. Îmamê Henefî ye, heme jê tehiyê didin, heme Malikî ye, Henbelî ye, heme îmam ne mu'teber in. Kes me nîne ku em himberê wan îmama em karibin bêjin ya te rast e ya te ne rast e. Heme eqwal ne mu'teber in. Fe ew îmamê got îşê xwe dikirin, fikrê xwe dikirin, mezheb ji wan re çêbû, tulabê wa çêbûn. Û ew mezahibê hana exlebê wana mirin. Exlebê wan mezahiba mirin, îro ne mewcûd in. Çar mezheb yan jî pênc mezheb tenê ê ku îro mewcûd in, ku Xwedê Teala yanî bereket xistiye îlmê wa de, Xwedê Teala întîşar daye we ku ew jî ku hûn nas dikin çara ji wana mezhebê Henefî ye, ku ew mezhebê ewil e. Piştî wî re mezhebê Malikî ye, piştî wî re mezhebê Şafiî ye, piştî wî re mezhebê Henbelî ye û di rex de mezhebekî dî heye, belkî gelek cara hûn navê wê nadibihîzin, belkî hûn nas nakin, mezhebê Zahirî ye. Ev çar mezheb in ê ku îro yanî Xwedê Teala şohret daye we. Sebebê wê jî ew bû ku ev çar mezheb tulabê wê gelek bûn. Feqihê ku li ber destê îmama dixwendin yanî gelek bûn. Ew bû sebeb ku rabin fikrê xwe binivîsên bixine kitêb. Wextê ku xistine kitêb de jî. Ew fehmê xwe fikrê xwe kirine tedrîsê de, te xelk te'lîm kirin. Ji bilî wêna ku sultekî siyasî hat tebenniya wê fikrê kir. Yanî mezhebê Şafiî, mezhebê Şafiî heta ku derbasî nav me Kurda bû, di riya Selaheddîn de derbasî mujtemeyê me bû. Selaheddînê Eyûbî wî tebenniya mezhebê Şafiî kir û derbas bû. Mezhebê Henefî Osmanliya tebennî kir heta ku îro ku hûn dibînin mentiqa Tirkî û Ozbekistan û Pakistan û Albanya, Bosna û Hersek ev heme yanî îro bi mezhebê Henefî digirin netîca ku yanî sultekî siyasî qeweta wê girtibû. Mezhebê Şafiî ku piraniya xwe yanî Bîladuşşam e, Kurdistan e, Iraq e, Misr e bêhtir munteşir e. Mezhebê Henbelî ku îro meselen dewletên Xelîc, Siûdiye û na îtîmadê ser vî fikrî dikin. Mezhebê Malikî ku îro welatên Mexribê Erebî yan Mexribê Îslamî yan Mexribê Îfrîqî heme îtîmadê li ser vî îmamî dikin. Yanî Te îro hatiye welatekî Ewropa tu musulmanekî dibînî, musulmanekî ji Tirkiyê, musulmanekî dî ji Mexribê ye, musulmanekî dî ji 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 Albanya ye. Wextê ku tu te îtîbar bikê ku mezhebê te tenê mezhebê rast e û tu me xwe tenê îtîbar bikê ê dirist û mezhebê dîn betal e, tê zehmetiyê bo xwe çêdikê û evna ne heqîqet e. Cemî'ê van mezahibe gelî birayên musulman mezahib ne însanî ne. Ne mezahibê Xwedê ne, eqwalê wan e jî eqwalê fiqhî ne, wextê ku tu dijî mezhebekî derdikevê yan jî tu bi qewlê mezhebekî nakê tu ne dijî Xwedê derdikevê û wextê ku tu bi qewlê mezhebekî dî dikê ne ku tu bi qewlê Xwedê dikê tim muhawele dikê ku fehmekî nêzîktir bê ji wî nesê şerîetê re ji ber vê yekê qaîda ku min ji we re got Tu bi kûjan qewlî dikê bike, ewa ku dilê te pê murtah e, ewa ku demîrê te pê murtah e, çîrok ne lazim e ku ez te bielimênim. Ew salfa ku şêx zanî, divê tu xwe jê xilas bikê. Heta ku şêx zanibê, heta ku tu hêviya wicdanê min bihêlê, wicdanê min lastîk e. Wicdanê şêxa metat e. Divê tu rabê vê emeliya hana tu wî karî bikê. Roja qiyametê tu nikarê bêjê wela şêx ji min re got min weke şêx kir. Xwedê Teala wê ji te pirsyar bikê çima te ev qewil kir û çima te ev qewil nekir. Tê bersiva Xwedê. Ez bersiva te nadim. Ji ber vê yekê cemî'ê eqwalê ku em ji te re dibêjin, em delîlê wa jî ji te re dine diyarkirin, ti mêjiyê xwe bide şixulandin, demîrê te bi kûjanî murtah e? Demîrê te bi kujanî munasib e? Ev elaqeteke nabeyna te û Xwedayê te de. Ji ber ku Pêxember jî eleyhî selatû weselam di hedîsa sehîh de em fêm kirine, em dane fêmkirin, gotiye Îsteftî qelbek we în eftake nnâsu we eftûk. Li dilê xwe mêze ke. Eger dilê te bi vî qewlî murtah e, bike. Eger dilê te bi vî qewlê dî ne murtah e, neke. Kesî zor te nekiriye. Kesî ji me dar destî wî de nîne, em ne wekîlê Xwedê ne. Vê nuqtê ji serê xwe rakin. Rast e, ev şaş û ev cibe em li xwe dikin ne mena wê ne ku em zilamê Xwedê ne, ne mena wê ne ku em wekîlê Xwedê ne. Divê tu vê tiştî ji serê xwe rakê. Tê bersiva Xwedê himberî Xwedê Teala ne ez ê bersiva te dim. Wezîfa min û wezîfa ekber şêx, Meztirîn şêx go hûn dibînin, şaşika wîna çiqa mezin bê û reha wîna çiqa dirêj bê û ber navî wîna ne doktor bê, ber navî wîna stas doktor bê û ber navî wîna profesor bê û wezîfa wîna go ji te re wan melûmatê go xwendiyê ji te re bidê diyarkirin û tê xudanê mesûliyetê bê go tu meyzekê kûjan bo dînê te murtah e. Kûjan bo demîrê te murtah e. Û bes e ku em ji xelkê re bêjin, wela em va qewla ji xelkê re bêjin wê xelk wê ya hesan girê. Em ne wijdanê xelkê tehekum dikin. Her yek wek ku ereb dibêjin eqlu bi rasu ye'rif xelasu. Heta sibe bimêne di xêr û xweşiyê de. Ey şêxê min î şêx maşûq Ey şêxê min î şêx maşûq.